Huzuru getireceğiz. Barışı getireceğiz. Partiya Serekî ya Opozisyona Tirkiyeyê CHP, proje û peyamên xwe nîşaneyên ku dê li ser pirsa Kurd zêdetir raweste nîşan dide. Ev helwesta CHP'ê gelo li ser çareseriya pirsgirêka Kurd di serî de pirsgirêkên li Tirkiyeyê dê çawa bandor bike, rêvebirên wê partiyê û akademîsyenan ji bo Kurdistan 24 nirxand. Seroka CHP'ê ya bajarê Diyarbekirê Gönül Özel ragihand ku CHP pêşniyarên çareseriya pirsa Kurd gelek caran ragihandiye, lê bi taybet bi serokatiya Kemal Kiliçdaroglu daxwazeke ku li ser çareseriya vê pirsgirêkê zêdetir bê rawestandin jî hebû. Özer balê dikişîne ku Kiliçdaroglu bi piştgiriyeke zêde dubare bûye serokê partiyê û dê li ser vê mijarê hewldanên xwe bi zêdekirin bidomîne. Kürt sorunu, şöyle diyeyim, Kürt sorunu konusunda zaten genel başkanımızın baştan beri düşüncesi aynı. CHP piştî kongreyeke serkeftî êdî li ser pirsgirêkên welat dê xebatên xwe bidomîne. Helwest û boçûnên Serokê Giştî Kemal Kiliçdaroglu di pirsa Kurd de her tim ji bo çareseriyeke aştiyane û mayinde bû. Niha ji nav partiyê piştgiriyeke baş girt û bawer im ku dê CHP pirsa Kurd jî pirsgirêkên din jî çareser bike. Mixabin wek têkçûna demokrasiya qels e. Yani demokrasiyeke qels berê hebû na ew jî tune ye. Polîtolog Cuma Çîçek jî tîne ziman ku li Tirkiyeyê pergala berê têk çûye û pergala nû jî hêj nehatiye sazûmankirin. Ev jî bûye sedem ku Tirkiye ku xwedî demokrasiyeke qels û ne hiqûqî lê qanûnî bû jî nema. Çîçek tîne ziman ku CHP jî ji ber daxwaza çareseriya pirsa Kurd nebe jî ji bo vegerîna pergala dewleteke demokratîk û qanûnî ji mîsogerî divê bi daxilkirina Kurda opozisyoneka bihêz peyda bike da ku bikaribe bibe desthilatdar. Êdî mesela ji bo Kurdan bi ya min îro bersiv nebe, em ê vê meselê çareser bikin. Ê baş e hûn ê çareser bikin, hûn ê çawa çareser bikin? Yani divê hin hûn hin bersivên berbiçav bidin. Yani yani di meseleya çi tevlîbûna siyaseta heyî, meseleya parvekirina hêzê yani îktîdarê hikûmdariyê, meseleya xwe birêvebirinê, meseleya zimanê zikmakî, meseleya çekdayînê yani gelek yani nîqaşê berbiçav heye di meseleya Kurdan de. Hîna li ser van tiştan wek gotineke eşkere û vekirî mixabin nabêjin. Bila biya min piçek pozisyona Kurda ye. Dibê yani ev bo Kurdan jî bo pencereke çi dibêjin ev firsandeke, firsadeke ku ez dibêjim pencereke nû vedike. Gelo Kurd çiqas wê bikaribin siyaseta Kurd wê çiqas bikaribe vê pencereyê vê firsadê bikar bînin. Güveni sağlıyor. Her çiqas CHP pirsa Kurd di rojên dawî de derbixe pêş jî, ji ber ku rê û rêbazên çareseriyê di projeyan de aşkere nînin, Kurd jî bi guman nêzîkî wan peyam û projeyên CHP'ê dibin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.